Tengezarî. Dem û wexta dibihurî ne tenê zindî bi nav salan de dibirin, ne tenê hebûnên heyî kevn dikirin, wek gelek tiştên ku bi pîvan bûn, dikir ku ji hungivê binê bîrê jî kêm bibe. Cemsab û hevalê xwe Şehmûr her roj dihatin ji bîra nava şikeftê berek hungiv, barek hungiv dibirin, difirotin. Lê kêmbûna hungiv ji çavên Cemsed nedireviya û didît ku di fikra xwe ya ewil de şaş e. Her ku hungiv jê dibirin, hungivê bîrê kêm dibû. Dewsa wê tije nedibû û nedihat dagirtin. Cemsab gelekî li ber diket ku ev bîr ne bîra hungiv bû, hungiv jî jê hungiv jê nediza. Lê tiştekî ku karibû bikira tune bû. Yan ew ê hema nema hungiv jê derxistana yan jî divê ev rastî qebûl bikira û pê bihata ser ku ew ê bi birina wan re hungiv di bîrê de nemîne. Hevalê wî Şehmûr jî li ber diket lê ew ê ew ê wî hêviyek wî ya ku ew ê tim di bîrê de hungiv hebe tune bû. Loma li berketina wî û Cemset ne wekhev bûn. Gava ku bi sibehê re hatin ser bîrê nêrîn ku hîna ew hungivê di bîrê de ye qasî meşekê mabû wek xwe ye. Wek rojek berê ye û lê zêde nebûye. Şemsab gelekî li ber bîrê vala bûbû vala bûbû ket. Wek her car hevalê Cemsab jê xwest ku ew dîsa xwe berde binê bîrê û hingivê mayê têxe timeşkê. Li ser xwestina hevalê xwe Cemsab xwe ji xwe ji berdana hundirê bîrê re amade kir. Heta niha bêyî ku fikrek neçe were neçe were hişê Cemsab Wî xwe bi wêris berda jêrî bîra hungiv û bi hestekê hungiv dixist meşkan, paşê bi alîkariya hevalê xwe ji bîrê derdiket. Lê îcar gava ku dikira xwe berda hundirê bîrê fikra wî xera bûbû û tirsiyabû ku hevalê wî wek di çîrokan de diqewimî wî di binê bîrê de bihêle û here. Ji ber ku dudilî bûbû hinekî xwe lê li devê bîrê awiqandibû. Jara dawî li ber devê bîrê li rûyê hevalê xwe nerî û bêyî ku tiştekî ji hevalê xwe Şehmûr re bibêje, wek kesên bi qedera xwe razî be xwe berda hundirê bîrê. Lê tirsa ku ew ê hevalê wî wê bêbextiyê wî bêbextiyê lê bike û wî di hundirê bîrê de bihêle, carekê xwe berdabû dilê wî û dilê wî dagir kiribû. Bi vê hest û ramanê hema bêyî hemdê xwe wek siwaran dabe pey heta jê dihat ecele dikir. Kengî ku meşka xwe dagirt li xwe hay bû ku di xwêdanê de maye. Tirsa wî xwe rê wî û Şamir dabû. Tirs li pêş çavên wan bû û tirsê tirsê wek perdeyekê xwe berdabû navbera hogiriya herduyan. Cemsab tevlî ku tirsê ew dîl jî girtibû, hesiyê hungivê ku bi binê bîrê de maye jî xeritand û xist meşka ber xwe. Li gor li jor wek li qedera xwe binere, wek di çavên di çavên wî de li qedera xwe bigere û di awirên wî de qedera xwe bibîne, li çavên Şahmer nerî, hevalê wî meşkê hungiv ji bîrê kişand jor. Piştî kişandina meşkê hungiv li devê bîrê hinekî sekinî. Xuya bû dikeliya. Xuya bû ku kela wî jî kela wî ji bext û ûcdan bû. Xuya bû ku bi ûcdanê xwe re dida û distend. Di vê kêliyê demê de tu tişta tu tişt tiştan berhev didan. Bext û bêbext, ûcdan û bêûcdaniyê kela wî ji vê vê bû. Bext û ûcdan têk çûbûn. Piştî wê kêlik wê kêlika Kela dil û berhevdanê hevalê wî weris qetand û avêt hundir bîrê ku Cemseb tê de li bende qedera xwe bû. Şehmûr nema ji jêr û xatirê çavê xatirê çavên wî nêrî û ji devê bîrê veqetiya. Şehmûr rêyek din di rêwîtiya jiyana xwe û Cemseb de vekiribû. Di pêş de ew ê hîna di wê rêyê de bi hev re bimeşiyana û barê ku diket ser piyê wî ew ê bianiya cih û bikira. Tişta ku li jor, li devî bîrê û li rûqalê dinyayê li cem Seb eyan bûbû, di binê bîrê de qewimîbû. Hevalê wî li xatirê çavên wî nenerêbû û ew di binê bîrê de tengizdar kiribû. Ji ber wê qewimînê di binê bîrê de mabû û wek tavizê be de be di cihê xwe de demekê wisa ser sar sekinîbû wek negotin wê gav û saetê dinya bi serê wî de xera bibû. Em vegerin ser hevalê wî. Hevalê wî Şamûr jî heta jê dihat dilezand û ber bi bajêr ve vedigeriya. Wek ku li pişt xwe binere ew ê cemseb xwe bigihîne li pey xwe jî nedinerî û diçû. Ji wî ji wî hebû ku ew çiqasî dûrî bin birê bîre bîrê bikeve û ji wira here ew ê cemseb li wira bimîne û ji jiyan û ji jiyana wî derkeve. Bi vê re tişta ku kiriye jî ew ê ji jiyana wî were şuştin. Hey bê navber heta jê dihat dilezand û ber bi bajêr ve diçû. Wî hevalê ku ew çend cemseb jê hez dikir û baweriya xwe pê dianî, ew di binê di binê wê bîrê de dihişt û diçû. Ne ji ber bêbextiya hevalê wî dilê cemseb ew çend dêşiya dêşiya na, ji ber ku wî ew çend baweriya xwe pê dianî û ew bêbextî bi wî dikir bêtade dihat. Ti hêviya ku ew ê karibû karibe bi tenê serê xwe ji vê bîrê derkeve bi cemsed re nemabû. Bi awayekî hêvîşikestî û neçar di binê bîrê de û bi tenê mabû. Tenêbûn û bêdengiyê xofa mirinê li dilê wî dipêça. Hîn hîna nû tê digihişt ku divê mirov ne tenê bi çavên dil li mirovan binere her her kî dibe bila be divê mirov hinekî jî karibe bi çavên aqil jî li wan binere û li gorî wê tevbigere. Cemseb bi tena serê xwe di binê bîrê de mabû û li rêyekê digeriya ku ji pê ji vê tengaz tengaz tengezariyê bi firehiyê bi firehiyê derkeve firehiyê keve. Wê gavê ti rû û roniyê jî jê ve nexuya bû. Her ku dem derbas dibû bêtir tarî diket hundirê bîrê û demek din ew ê di tariyê de bimaya. Li dora xwe dinerî, destên xwe dida dîwarên bîrê bi hêviya ku aliyê dîwêr yê din vala vala be destê xwe li dîwêr dixist. Vir de wê de diçû û dihat. Lê vê tevgera wî bi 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 kêrî tiştekî nedihat.